Bi rastî her du salê derbas bûyî tiştê li padê de hatî kirin nêzînga ziyareta 5000 malî hate kirin li van her du sala de belkî yanî 5000 bêtir bes weka li ba me 5000 nivîskî li ba me û belkî em bi rastî li van her du sala de li aliyê siyasî de jî gelek cih Me nehêlan weka partiyê siyasî em derbas bûne balê û ziyareta wan me girewt alî elaqate de. Xêrî dibêjim te Partî Demokratî yek hizbê siyasî me nehêlaye Kurdî bê, Îslamî bê li vê derê û gelek ziyaretî me jî bi rastî ba meselen çêbûne li alê Bexdayê weka reîs wizera, weka reîsê Iraqê, weka meselen ez bêjim te Ebadî, Nûrî Malikî, Qeys el Xez'elî yanî cihekî û meselen ê alê Bexdayê bê li alê Padê de dîm hazirbûna Padê tê de ew hema hate kirin jî û di alê bi rastî harîkariyê de jî belkî em weka Padê jî belkî carna heyvana me weka xêrat Me dabê milet jî belkî her her gundekî 10 mal 20 mal dî me me malê belengaz me ji bi rastî harîkarî min pê re dikirin wekî ji derve ji me re dihatin ji aliyê weke teberûata ji me re dihat xêr ji me re dihatin ew jî me da xelkê yê belengaz weka bi navê malbatê jî û navê yê padê jî me da û Bi rastî min gelek ziyaretî me jî li ba meselen miletê me bûn weka meselen to ez bêjim te çikê me jî ser nebû bes em mecbûr bûn em çin seredana a miletê xwe vê meselen nexweşî ba çi ba carna astengî hineka jêk re çê dikir em çûn ew weka bi navê padê me çû ew nexweşiya her nêva her du mala me Me serrast dikir, me pêk tanîn. Yanî li alê meselen tifaqê de dîma min nêva a miletê xwe de çi muşkila çêbiba weka padê xwe digihande wê muşkilê ew muşkila bi rastî hel dikir. Û di alê di de jî meselen bêjin te ev du sal in me çi weka gotî bi destê xwe vaniye me ne em rastî em li pêşberî weka partiyeka êzde weka Partiya Azadî û Demokratiya Êzde em li pêşiya nehê cotmehê sekinîn me ew nehê cotmehê heta roja îro me têk bir û me nehêla pêk jî bê û em ê her em ê li pêşiyê jî bisekinin em wî tiştî em qebûl nakin illa em bêjin te xelkê Şingar li biryar e ew biryar li destê xelkê Şingarê de bê ew jî li alê padê de em bi rastî me pêş Me pêşî li wê kê girti jî heta roja îro jî û di alê di de jî bi rastî em di alê rêxistinî de jî rêxistina me li her alî de kar û xebatê xwe dimeşand belkî li alê Başûrê Kurdistanê hinek astengî ji me re dikin bes li milê Silêmaniyê em di kampa Erbed gelek cara îda min diçûn li serdana min diçûn li kampa Erbed weka cihekî me jî li Silêmaniyê hebû min Li wê derê nê miletê xwe belkî 1000 mal li wê derê heta bi 600 700 malî wir hebû. Ma ziyareta wan malbata dikir çi Tazbûca ba çi li Erbed ba çi li cihê dima hemî ma em nedisekinîn rastî li her alî de. Li Bexdayê jî cihekî me hebûn. Li Bexdayê jî dema ziyaretî nêzînga belkî 21 heta 31 hizbî siyasî kir û belkî pêk re bûn tifaqek jî li wê derê heta na jî do meselen kongra me de jî wan jî bi rastî pîrozbayî şand ji me re ji ber yanî têkiliyê me wan pêk re hene dawe me ji wan re hema re şand hema weka dawe jî pîrozbayî nivîskî ji me re şandin yanî Kar û xebatê padê bi rastî wekî min te roj bi roj em bêjin du sala ev derbas bû. Li her alî de padê amadekar bû. Li her alî de weka di alê tifaqa de hizbê Êzidiya de padê dîsa meselen her çar hizbê Êzidiya weka belkî hinek hizbê dijî me re arî bes em weka padê sereka her tişî bûn me got em karibin pêk re bi rastî em karin bibin tifaqek û mixabinî ve Careka di dijmin nehêle ew her çar hizbê Êzidî bigihîne ku di niha jî li padê dîsa li wê tifaqê digerê karibê dîsa her çar hizbê Êzidî bigihîne yek û pêk re heke yek jê neke di do jê nekin em muşkileka min em karibin yek bê di do bin pêk re em harîkar bin û tifaqa miletê xwe çê bikin. Yanî niha tiştê çêdibe û astengê li pêşiya padê jî hatîn kirin bi rastî heta roja îro belkî. Heta bi. Meselen çûna îro diçî ber meselen Laliş, Lalişa Êzdiya me ye îro belkî padê hizbeka siyasî ye û îcaza wî her cihî karê derbas bê îro mixabinî ve pêşiya wê tê girtin belkî carna min çin em bi saetan bisekinin heta em karibin derbas bibin. Ziyareta Babê Şêx di sê cara me kire li van salê çûyî de. Wextê bi rastî Babê Şêx emrê Xwedê kirî dîsa padê çû Ser xêra wî û tiştê ji me hatî me dîsa weka gotî me texsîr nekire û li alê ê bi rastî mîr jî wextê emrê Xwedê kirî dîsa em weka padê me çû em dîsa çûn teziya wî û li alê di de jî li alê tifaqa jî de careka din jî me ziyareta bavê şêx kire û mîr ev mîrê hatî danî me pîrozbaya wî jê re xweste û li her alî de bi rastî weke padê Yanî îro tiştê ketî ser milê padê de karibê hereket bike nehêlaye li cihê de çûye. Belkî hinek rexnî mesela hatibin ser hizbek nîne îro neqid neyêne ser hizbek nîne îro mesela bi rastî îro çi hizbê neqid neyê ser ew hizb mana wê tu kêmasî wê neyê ne kêmasî nebin ji ber wê jî îro Bi rastî padê li karê xwe de her karî de amade ye û karê xwe dimeşîne û em baweriyê de ne salê pêşiyê de karibe rojê pêş de salê nû de karibe bêtir bi rastî hereketa xwe bike û karibe rêxistina xwe qewîtir bike û li alê meşakila de jî gelek muşkil ez bêjim te di alê cêş û yebeşê û cêş û gelek meselen muşkilê wan weka padê kete nêvberê de hate helkirin. Di alê sinûr de nêva me û ereba wan de me weka weka padê bûa pêşeng jê re çûye karibê rê nêva me her du ala veke însanê îro tadilê êzidiyan nekirî îro me destê xwe li destê wan însana hemîskî kirin karin xwe bigîn her ciyekî jî kî tê de bê îro bes îro ew însanê tadê Li xîreta êzda kirî, li namûsa êzda kirî, li şerefa êzda kirî, em ê ti carî destê xwe li destê ewî nekin. Ji ber wekê padê cihê ê karibê meş tê de be xwe gihandê tê li van salê derbas bî di her do sala de jî û hereketa me jî bi rastî ne sekiniye wekî serdan, weka ziyaret, weka dairet hikûmî heta roja îro jî elaqatê me bi her alî hikûmî re weka partiye weka ez bêjim te padê Elaqatên me pê re gelek jî baş in. Bi alê niha ev dewaîrê di hikûmê di Şingalê de, dewaîrê di Mûsil de, ê weka Bexdayê, wizarê de yanî elaqatên me ti carî me ji wan qut nekirine wekî partî. Bi rastî plansaziyê min niha sala nû te dî wekî rêveberiyek tê hilbijartin, hîn rêveberî nehate hilbijartin weka mekteb siyasî hate hilbijartin. Sala nû de bi rastî weka plansazî ez bawer dikim yanî 100% jî wê A berî ew karibin Êzidiya komî serên karibin miletê me bangewazî bikin, miletê me li kampa de vegerîn ser axa xwe û plansaziya a hatî kirin jî em karibin îro vê îdara Şingal çareser bikin, em karibin pêk re em hizbê siyasî li Şingalê de em karibin Şingaleke xweser, Şingaleke îro ew xwe bi rê vebin, Şingaleke îro destê ê dijmin nekeve nêv de.